Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Em muhtacên muhalefeteka İslamî ne. Di rastiyê de di alîkî de Müslüman bûyîn muxalif bûyîne. Wexta em dikevin İslamê, em bi layê İslamê qebûl dikin. Yani tê bi mena nayê. Yani ez nas nakim, qebûl nakim, red dikim. Gava ku em bi dîqet difikirin, em fêm dikin ku gotina la ilahe illallah redkirina herî mezin e. Yan jî bi gotinek din li dinyayê muxalif bûna herî mezin e. Xwedayê Teala derbarê mijarê de wiha kerem dike. Ji kafiran re îtaatê neke, ji munafiqan re jî îtaatê neke. Berê xwe nedin wan ên ku bi yek carî son dixwin, yên pîs, ên gotinan tînin û dibin, ên ku her tim pêşiya qenciyê digirin, yên êrîşker, gunehkar, rûreş û hişkin. Tenê ji ber ku xwediyê dewlemendî û zarokanin. Li ber vana serê xwe netewînin û îtaat nekin. Ev ayetên hanê ji ayetên ku di demên ewil ên nibûwetê de nazil bûnin e. Ka em werin li ser muxalefeta Müslümanî ya ku di roja me de li Tirkiyeyê tê kirin biaxivin. Ji tiştê ku em ji bo îro dibêjin re jî dibe ku muxalefet bê kirin. Ji xwe em zanin ku di roja me de ji bo siyaset û civakê tu carî gotin û encamên rast dernakevin holê. Em dikarin vê yekê ji tevlîheviya ku em tê de ne bi hêsanî fêm bikin. Digel vê yekê ez difikirim ku di siyaseta îro de valahiya herî muhîm û mezin muxalefeteka Müslümanî ye. Min vê yekê gelek caran hanî bû ziman. Dema ku em dibêjin muxalefeta İslamî, em vê wezîfeyê ne tenê ji partiyek siyasî, di heman demê de ji civakên İslamî, alim û rewşenbîran jî hêvî dikin. Pirsa ewil a ku tê bîra meriv, gelo di roja me de kesên muxalefetê dikin, ne Müslümanin. Yan jî gelo Müslüman jî muxalefetê dikin, em bi ısrar tunebûna muxalefeta Müslümanan tînin ziman. Heta vêga em bedela tunebûna vê yekê jî didin. Muxalefeta Müslümantiyê di du noxteyan de xwe dide nîşandan. A yekem, muxalefeta li dijî rejîmê, ya duyemîn jî muxalefeta li dijî rêveberiya mewcûd û îqtidarê. Müslüman mecbûr e di her du mijaran de jî muxalefetek li gor Müslümantiyê bike. Herçend hinek kes qebûl nekin jî, ev nêzî 20 sala ya hikûmeteka ku hêla wê ya İslamî zêde ye li ser îqtidarê ye. Ev jî rastiyeke beşek piraniya kesên muxalefetê jî ji wê re dikin jî ji hundir û dervê vê hikûmetê ye û xwedî baweriya İslamî ne. Baş e, gelo mimkûn e ku meriv li dijî hikûmeteka wiha wek Müslümantiyê muxalefetê bike? Helbet muxalefet dikare bêkirin û hewcê were kirin jî. Hewcê xeta û xeletiyên wê bên gotin, divê bi xeletiyê xwe re rû bi rû be. Lêbelê hewcê ev muxalefet bi Müslümantî be. A ewil, çawa ku xeletiyên wî jê re tê gotin, hewcê rastiyên wê jî were nirxandin û piştgirî kirin. Ya duyemîn jî, dema ku em muxalif dibin, divê em bala xwe bidinê ku muxalefeta me di beşa faydeya dijminê İslamê de hatiye qeydkirin û ka em bi dijminê İslamê re dibin yek, hewcê em li ser vê yekê dîqet bikin û muxalefeta me faydê nede dijminên İslamê û em bi wa re nebin yek. Dema ku ez dibêjim muxalefeta li gor Müslümantiyê, ez vê yekê dibêjim. Gelek kes dibînin û tamaşe dikin ku Hüdapar li ser van prensîbana ava bûye û di vê çarçoveyê de zirarê nedaye muxalefeta müsbet. Em di vî warî de ji xebatkar û qedroyên wê nû hatinin re serfîraziyê dixwazin.